Îndimac, îndimaca demokratî şertê xwe ye yanî şurûtna xwe hene. Heta ku îndimac çêbibe divê her teref her teref di nêrîna cuda bin, tope ser hev dibin ji bo ku wî welatî ew wî miletî derxine em bêjin cî aramî ku hev re jiyan bikin ser esasî wekevî û aştiyane civakê de were çêkirin. Yanî îndîmac wetayê wê em bêjin têgehê wê bi vî rengî ye. Tekamilê de girêdayî ye. Heta ku tekamil çêbibe şertekî xwe heye. Gereste cudabûn di wî welatî de hebe. Ê zaten ku em vê li vê mesela enteraksiyonê ya entegrasyonê û îndîmacê li herêma me li Rojava navber dewleta Sûriyê em bêjin enteraksiyon bi dewletê re tê çêkirin. Dewlet li Şam be mesela li ser asta Kurdistanê em bigirine dest li Tehranê re tê çêkirin, li Başûr Bexdadê re tê çêkirin mesela li Bakur Enqere tê çêkirin bi dewletê re yanî. Li ser wî esasî tevlevî di vî têgehê de heye divê em bêjin mefhûmê îndîmacê nenaskirinek tê de heye. Mesela hinek Rêvedarê dewletê bi endireksiyonê bi çi rengî pênase dikin? Ino helandin e, windabûn e. Bervacî vê yê ku îndîmaca demokratîk gerese her teref îxtîlaf û cudatiya hev qebûl bikin li ser esasî edaleta civakî ku endireksiyon çêbibe. Yanî ez bi rengê xwe Terefê din bi rengê xwe digine hev li ser esasî îndîmac tê çêkirin. Em pê re dibêjin îndîmaca demokratîk.